Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 204. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e em behsa fezîlet û xêra sewab û mukafata xwendina Quranê dikî. Çi ew hedîsên derheqê fezîleta Quranê bi umûmî de û çi ew hedîsên derheqê fezîleta Quranê ya yên xusûsî, yanî hin ayet û sûreyên wê yê xusûsî. Me behsa ev behsa he dixwenda. Em guhabî hedîsa 1021ê. Ve an Ebî Derdaî radiyallahu anhu ji Ebû Derda hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Enne Rasûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got, Men hefize eşre ayatin min ewwelî sûretil Kehf, Kî 10 ayeta ji serê sûreyê Kehfê, Sûreyê Kehf, ji serê sûreyê Kehf 10 ayeta ji ber bike, Usime mine Deccal, yê bê parastin ji fitna Deccalî, ew Deccalê axirê zemîn, ew Deccalê sextekar, ew ê ku insana bixapîne û siyaseta xwe û ilmê xwe yê şeytanî Xwedê wî biparîze ji fitna Deccalî. Kesê 10 ayeta ji serê sûreyê Kehf bixwîne û gura rîwayetek de ji axirê yanî ji dîvahiya sûreyê Kehf bixwîne. Lê belê ya em bijî ji hemiya çêtir ew e, yanî sûreyê Kehf hemiyê ji xwe re ji ber bike û ji xwe re car û marna ji bixwîne, ji ber bixwîne, Xwedê wî muhafize bike ji fitna Deccalî. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 1022. Ve an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, Îbn Abbas hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, Xwedê ji wî bavê wî razî be, gotiye, Beynema Cibrîlun aleyhisselam qaidun inde nebiyî. Rojekê Cebraîl aleyhisselam nik pêxemberê Xwedê rûniştibî, milyaket, milyaketê mezin Cebraîl nik pêxemberê Xwedê rûniştibî, semi'a naqîdan min fewqihî. Dengê em bijî reqûteqekê, dengê reqûteqekê naqîd, welê qirqir, qirqira weheş ku em bijî dore biqirî, welê dengî teq û req jûh re hat, jûh hat, ferefe'a re'sehu, serê xwe bilind kir Cebraîl, feqale hâzâ bâbun mine's-semâi futiha'l yewme, Got ev derîke, ev sîqan, sîqîna, sîqîna derîke ye li ezmana vebî, ev derîke vebî, ev sîqîna wê bi wî derî ye li asîmana, welem yuftah qettu illa l-yewme, îro ew derî vebî, ji xeynî wî îro, îro ew derî venebî. Fenezele minhu melekun, wî deriyê de, wî deriyê de milyaketek nazil bî, feqale haza melekun nezele ilel ardî, got ev sîqêna wî deriyê bî û ev dengê wî milyaketê bî, dengê hatina wî milyaketê bî ser rûyê erdê, lem yenzil qettu illel yewme, îro cara yekemîn e ew tê ser rûyê erdê, heta nuh nehtiye ser rûyê erdê. Feselleme. Ve silam da, got, Ebşir ve weqale ebşir bi nûreynî ûtîtehuma, ya Muhammed mizgînî ji te re Xwedê du nûreh dane te. Lem yu'tehuma nebiyyun qebleke, ew her du nûreh ji xeynî te nedaye tibî tibî pêxemberan. Fatihatel kitab, Fatihatel kitab ve xewatîmî sûretel Beqere. Fatiha, yanî Fatihatul Kitab yanî sûreyê Fatihê û her du ayetên dawiya dûvahiya sûreyê Beqera ku Amene Resûlû ye. Len teqre'e bi herfin minha illa u'titehu, Ti kîj herfê ji va bixwînî, ti herfkê tune jî ji va bixwînî, Xwedê mukafata wê bide te, Xwedê mukafata mezin bi wê bide te. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Babu istihbab al-ijtima'i ala al-qira'a. Ev behsa hel derheqê wê de ye ku mû ley bicivî, mû kom bibe ji bo xwendina Quranê. Mû ji bo xwendina Quranê îctîma bike, bicivî û kom bibe û Quranê bixwîne û muzakere bike û mana wê û tefsîra wê ji xwe re hîn bibe. Ev musteheb e, sunnet e, tiştê gelek xêr e. Hedîsa 1023. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam holî got, Ve meştema'a qewmun fî beytin min buyûtillahî yetlûne kitaballah ve yetedaresûnehu beynehum îlla nezelet aleyhimus-sekînetu ve ğeşiyethumur-rehmetu ve heffethumul Melaîketu ve zekerahumullahu fî men indehu. Rewahu Muslim. Çi gotiye Ebû Bek, Ebû Hureyre? Gotiye, Pêxemberê Xweda aleyhi selam hûrî got, Ve meştema'a qewmun fî beytin min buyûtillah. Qewmek, yanî hinek însan li xanîkê de ji xaniyên Xwedê, yanî em bijî mescidkê de yan medresekê de yan em bijî mala misilmankê de Ew hemû bi mala Xwedê, dera ku ilmê Xwedê, dînê Xwedê tê de bê muze, kitaba Xwedê ku Quranê tê de bê muzakerekirin, ew bi mala Xwedê. Yanî qewmek, hin însan li malek ya Xwedê de, yanî çi mescid be, çi medrese be, çi Quran qursî be, çi em bijî mala mala misilmankê be, wê dê bikîn hevûde, yetlûne kitaballah, vêca kitaba Xwedê, Qurana pîroz bixwînin, ve yetedaresûne beynehum, Mana wê, mesaja wê nav xwe de muzakere bikin, muzakere bikin, yanî ser biştexilin, hilxewîşin, îlla nezelet aleyhimus sekînetu, mutleqa ve mutleqa sekîne, yanî huzûr û feyz û bereketa Xwedêyê nazil bibi ser wa, sekînet, huzûr, îtmînan û sewab û xêr yê nazil bi ser wa, we ğeşiyethumur rehmetu, rehmetê dûra wa bigire, rehmetê ser wa de bigire rehma Xwedê, we heffethumul melaîketu, melaîketê dûra wa kom bibin, û we zekerahumullahu fî men indehu, Xwedê navê wa li nav milyaketê ku li nik wî ne, nêzîk wî ne, nav wa melaîketê muqerrebûn, ew melaîketê xas, Ew ê ku nêzîkî Xwedê me'nan, Xwedê navê wa insana nav wa melaîketa de zikir bike, navê wa bêje. Ha, yanî misilman bikin hebûde û Qur'ana pîroz muzakere bikin. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Babu fadlil wudûî. Ev behsa hen derheqê fazîleta destmêjê de ye. Destmêjgirtinê. Ev behsa Quranê xilas em guhayî fazîleta destmêjê. Manî me ev kitaba hem ev behsa berfireh derheqê fezaila de, fazîleta tişta de. Me behsa îşte fazîleta Quranê kir û em niho guhayê fazîleta destmêjê. Ew hedîsên derheqa fazîlet û xêr û mukafata destmêjgirtinê de. Qal Allahu Teala, Rabbel Alemin Celle Celaluhu hûlî gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû îzâ qumtum île's-salâti fagsilû wucûhekum. Yanî ayeta ayeta Quranê dest pê dike Îmamê Newewî, Estaizu billah, dibêje çi? Ya eyyuhellezîne amenû, ey gelek bawermendan, ey gelek mirovên mu'min, mu'minna, îzâ qumtum île's-salâti, wextê hûn rabî bal mêjê ve, hûn rabî nimêj bikî, Faghsilû wucûhekum we eydîyekum îlel merafiqî wemsehû bi ruûsîkum we ercûlîkum Ha yanî ayeta destmêjê yanî wextê hûn robî bal mêjê va Faghsilû wucûhekum dest rûyê xwe bişûne we eydîyekum zendê xwe destê xwe bişûne û wemsehû bi ruûsîkum serê xwe meseh bikine û lingê xwe jî bişûne Îla qewlihî teala wele ev ayet dewam dike dewam dike heta kengê dibêje ma yurîdullahu liyec'ale liyec'ale aleykum min heracin Xwedê navê zehmetkêş hewe ra derîne. Xwedê navê hewe bide te'bê. Yanî ne ku yanî emrê destmîjê kiriye ne ku hûn bikevî te'bê jî ne ji bo wê. Welakin yurîdu en liyutahhîrekum Xwedê divê hewe pak û paqij bike. Xwedê hewe bi destmêjê, destmêjgirtinê pak û paqij bigire, tahir bike, weliyutîmme ni'metehu aleykum, bi vê awayê ni'meta xwe li ser hewe temam bike, le'ellekum teşkurûn, da wekû hûn jî şikrê ni'meta wî bikî. Xwedê vê li derheqê hewe de ev divê, ne ku te'b û eziyeta hewe divê. Hedîsa 1024 ê. Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digoto, Inne ummetî yud'ewne yewmel qiyameti ghurran muheccelîne min atharil wudû. Roja qiyametê me Rabbul Alemê bang ummeta me. Vêca ummeta min ê yê bang ke ber mehkemê ber mehşerê yê çawa bên ber mehşerê ber me ber mehkemê ghurran muheccelîne. Ehniya wa spî, rûyê wa nûranî spî, wey hespê çal û zendê wa belek spî de cihê destmêjê û ku rûyê wa ye û serê wa ye û destê wa ye û lingê wa ye spî wey berfê welî bi nûr e weke yanî bi nûranî yê welî bê bên huzûra Rebbil Alemîn. Ji bo çi? Mîn asaril wudûî. Ji bo tesîra destmêjê. Di dinyayê de destmêj girtine û ew ezayê laşê û ezayên destmêjê yê welî spî û spehî û paqij û nûranî yê welî bên ber mehşerê. Femen îsteta'a minkum en yutîle ghurretehu. Vêca ji heçî ji hewe bivê spîtohya, nûranîtiya wicûda xwe zêde bike, felyef'el bila zêde bike. Yanî manê me destmêjgirtin heta bi heta bi ehnîşko ye. Ha vêca zêdetir bişûyî yê zêdetir nûranî be. Rûyê mesela rûyî şîştin. Heçî vêca zêdetir rûya xwe bişî, serê xwe bêhtir meseh bike de ew nûr hewiyê bêhtir be. Heçî bivê nûr ho xwe zîdetir bike, spîtohiya rûya xwe pêtir bike û spîtohiya zendê xwe û lingê xwe bêhtir bike bilow çêke. Hedîsa 1025 Wa anhu qale, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin gotiye, Semi'tu xelîlî, min ji dostê xwe seh kir, dostê wî kî ye? Pêxember e. Min ji dostê xwe Muhammed pêxember aleyhîsselatu weselam seh kir, yeqûluhu lî digota, Tebluğul hilyetu minel mu'minî heythu yebluğul wudû. Zînet û yanî xirş û zînet û û zêr û zebedên mu'mina roja qiyametê li destê wa de yê çiqas be yê bikî heta bi kû dê? Heta ku heta cihê destmîja wa. Ku çiqas destmêja xwe zêde bikin, ew qas zîneta wa jî zêde Xwedê zînetê bixe destê wa de, bixe lingê wa. Welî bo va bike, yanî zêr û zebercet. Tebluğu yê bigihî. El hilyetu minel mu'minî zînet û xişrê mu'mina heythu yebluğul wudu ku destmêjê wî çabe heta bi kûdê. Ew qa yanî zînetê pê va bê kirin. Rewahu Muslim, ev hedîse Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 1026 ê. Wa an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qal, ji Usmanê kurê Affan hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be gotiye, Qala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûrî got, Men tewadda'a, kî destmîj bigire, fe ehsenel wudu'a, vêca spehî destmîj bigire, kê destmîja xwe bigire û spehî, xerecet xetayahu min cesedihî, Gunhên wî ji ceseda wî û ji bedena wî derdikevin, heta texruce mîn tehtî asfarihî welî welî heta ji bin neynûkê wî jî derkevin. Heçî destmêja xwe bigire û spehî bigire, welî gunhê wî tu werîne, gunhê wî tu weşîne, gunhê wî ji cî dûr dikevine û heta û gunhên bin neynûka wî va jî welî jî dûr dikevin. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên ezîz, bila li vê dê bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.